Em ser ayetekê bisekin Xwedê Teala çi me re dibêje. Ba'de eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm. Dibê ya eyyuhennasu itteqû rabbekum واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Milet no dibê ji Xwedayê xwe bitirsin. Gule emrî wî kin. We'da Xwedê Tealan anî wê wînê şînê ha. Rê qiyametê ne bav kane kur xelas ke. Ne kur kane bavê xelas ke. Bira dinya we nekene, we neşemitînê. Bira şeytan we neşemitînê. Bira însanî ku bînî şeytanan dibê kê ma qiyamet dî. Ma kê cennet û cehenneme dî. Ma kî çû wê dinê û hat. Bira însanê wanî bi we nekene, bi nefsê xwe mekenin. Hesabê qiyametê bikin. Sozê ku Xwedê Tealan anî wê wînê şûnê ha. Qiyamet hê. Hesêb we re bike, bira wan re wê rê poşman nebin. Bifikirin, hişê xwe bi serî xwe din, hesabê wê rê bikin. Fe ya Rebî tu me nekijî însanê xafil, ewê ku ne hesabê qiyametê nake. Hesabê wê rê ku kê nêv destê te de bisekinê, ku tu kê sualan jê pirs kî, tu me nekijî we xafilan înşeallah.